Berî patos û derase derkevin, temaşevanên hêja, cotkaran zadê xwe, genimê xwe, cehê xwe bi dasan diçandin û di ber re jî stran digotin, gotin û melodiya stranan jî li gorî rîtma çinînê bû yanî. Meselen kedeke mezin bû bêguman di germaya havînê de ji xwe re hesab bikin çinîna ceh û genim îşkence bû. Ev lê çandeke Kurdan bû xelkê jê hez dikir. Êdî kêm kes mane bi tarpan, das û milêvan Erdên xwe diçinin li hemberî teknolojiya ku bi pêş ketiye li gundê Eyndîwerê gundekî Dêrîkê ye Bengîn Ehmed Birho heye rahêştiye tirbana xwe ji xwe re bibînin û daketiye nava zevî. Diçine ne ku nikarin patosan bînin dikarin lê li gorî wan karê bi destan xweştir e bi berekettir e û dihêle ku cotkar bêhtir bi erdê xwe ve were girêdan, bêhtir ji erdê xwe hez bike. Ev dîmen ji me re hatine, min hez kir hûn lê temaşe bikin. Ev erdê me diya min ez cotyarîkê fere endî me me erdê xwe çinî me xilas kir û ev me komkê xwe jî dan hevdû. Me pê vê ev ji re em dibêjin tirpan. Me pê vê tirpana hinê me çiniye û pê vê ew diya hinê jî cihê qebaba me pê vê çinî. Pê vê ev çi re dibêjin dibêjin ya ya çinîna giyan. Ev a tirpan e, ev melhêb e. Roja roj de em heyata me bi vî rengî hinê derbas dibe. Ji beriya niha ev erdê endî werê hemî çikî ku tu dibînê hemî pê das û qeynaxa dihat çinîn. Û teqrîben ji çinîna ce ya ku ji taliya eyarê dest pê dikir heta diha heyva diha şixulê me dima bi cot û cercere û bênderê ve. Carna jî di bêndere de hê em xilas nebî baranê lê dikir tişta me gelek cara genim ber ber baranê diket hingî yanî em diexirîn pê ve. Vija niha şixul hemî bûye bi derasa Xwedê ev xelkê ku vî şixulê henê jî dikin gelek hindik mane. Yanî berê das û qeynax û pale bîn û melûdar bîn û sibê heta êvarê xelkê bûye taşta wa dibirin û firavîna wa dibirin û êvara dihatin malê û nav stran û keyf û laqirdiya de mewsimê xwe jî radikirin. Niha ji hemî çik bûye şixulê derasa gelek kêm va mesela dişixulin. Wextê das û qeynaxa merhelek bî. Teyre bîn ev tirpane hene. Niha bîne ev hene yê yê giyayî. Ev yanî her yekî yê merhelekî ne. Em ew cîlê ku me ji xwe re ji yê kevn jî standiye me paleyî û das û qeynax û Şixulê hedadî û tiştê welê jî me ji xwe re tiştik jê stand û Xwedê em hatin vê tirpanê ji xwe em vê hin û Xwedê bêhtirê erdê me niha patozê tê çinî. Yanî ew şixul teqrîben gellik hindik ma. Li vê cave hine qetikê derê malê vê hema me got em ê wa em cadê berê vegerîn me dîsa rahişte tirpana xwe û em em şixulîn. Heta patoz were vê ca em ê bidinê de em ê intacê xwe bavêjin mal de. Berhemê xwe em ê bavêjin mal de. Û Xwedê heyat ev e, nizanim çi dî ji te re bêjim.